Çaksaziya sinêle û afretan li Duhokê noke 72 girtî û 29 ragirtî ji sinêlan hene. Di nava evê çaksaziyê de çend beşên cuda cuda hene, wekû beşê elektrîkê û beşê mîkanîk û elektronî, her wesa beşên werzişî û qutabxane, dîsan wanên berdewam ji layê vekolerên civakî ve bo girtiyên evê çaksaziyê dihêne gotin, da ku kesayetiya wan bihête guhorîn demê ji zîndanê derdkevin. Hevalê me nîvek çine ser şolê xwe helaqiyê, nek jî çin serê xwe çêdikin ku ema heta dîte saet 12 em westin ya. Saet 12 wê ve dîte qisha. Qisayê tênge ve heta saet duê şinî werşe ve caya ku dî. Werşe ve em boyla û ya kareboyê û ya splêta. Hey çi ser şolê xwe kes namîte betal. Ez wek sinêlekê bingehê çeksaziyê ez daxwazê Serokê Herêma Kurdistanê dikim ku bi me efwekê ragihînîtin bi xota vê Remezana wisa pîroz. Ez hez dikim ez derkim wa ev sicne bo min bû dersek ez çi car xeletî nakim ev ew çima sîbera dayî bavê xwe ez heyat xeletî nakim ev. Daxwazê Serokê Herêma Kurdistanê dikim efwekî zîtî nav me ragihîn bi xota vê Remezana wisa xweş. Zekî Salih Mûsa rêveberê çaksaziya Sinêle û afretan li Duhokê wesa diyar diketin ku noke girtî hene bi tuhmeta DAIŞ hatine girtin. Belê serederiyeka wesa digel tête kirin ku li ayîndekê nêzîk peşêmanî ewan kara bît ewên encam dayn. Eke îhsak bide ke îhtîmal e 50 sedê xelkê dewrûberê xelkê Duhokê nebîtin. Pitir heke xelkê aware bît û nazih bîtin û ev xelkê dî jê Duhokê jî ew xelkê ev mesela yê dewrûberê Duhokê wekî Akrê û Zax û Sêmêlê bes heke em senterê Duhokê wekî nizba kêmtir e ji hemî cihê dîtirê navçeksaziyê de. Me Jimara kesê ke bijin yê irhab an ku madê irhabê terorê ser heşt kes me hene tuhma irhabê girtîne nav çaksaziyê de her wisa me ragirtî jî hene li hidûdê irhab teqrîben bîte 14 nefer. Piştî şerê DAIŞ û hatina rêjeka zora awaran ji parêzgeha Mosil bo parêzgeha Duhokê, bi gorey wan amarên fermî ku 50 sedê ji girtî û ragirtiyan li çaksaziya Sinêle û afretan zêde bûye. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.